Niha li stodiyê Şêx Îdo Baba Şêx ku kurê Serokê Civata Ruhaniyê Êziyan e û şêwermendê berê Serokkomarê Iraqê ye, derbarê karûbarên Êzidiyan de bû. Şêx tu bi xêr hatî. Zor spas. Tu çi cewaba Amnesty International didin? Na min ew ew raporta Amnesty Mission de jî xwendiye mesela mesela tu dibêjî min gelek tê de nedîtîne çim İngilîzî bûye ji min gelek terkîz nekiriye ser bes ez bawer dikim Amnesty International û hemû rêxirawe dî gelek tiştên mezin ji bîr dikin yanî Êzidî xasen Çiyayê Şingarê heta niha ve saleke hemû li derve dijîn yanî 600 hezar Êzidiyê li Kurdistanê yanî li Iraqê dijîn bi tir 430 hezar Êzidî derbider in. Bi tir 5 4000 Êzidî heta niha destê Daeş dane. Bi tir nêzîk 15 grûpê komal yê ew ê Şingarê heta niha bûn bes aliyê baş yanî Bakurê Şingarê çunke Başûr hêşta nehatî rizgar kirine. Barabtir deverên me hemû destê Daeş dawin. Ez yanî ev meselê bêjin ez bawer dikim heke tiştekî wesa tiştek gelek piçûk çêbûye. Bes îhtîmal e ew mesele hat bite mezinkirin çunku di wextî de endamekî kutle ew ê erebî ez bawer dikim dîsa gotin Êzidî bi Daeş şubihadin ku çend mirovek hatîne ew kirine. Ez bawer nakim Êzidî ewelen Êzidî ew hêze nîne ew hêze hebane deverê xwe dê rizgar kiribane. Êzidî yê li hîviya hikûmeta herêmê hikûmeta Iraqê ya sentral yan ya merkezî wekû dibêjin heta bişên erdê wan bêne rizgarkirin. Êzidî ew hêze ew nîne heta xelkê hinda biket û tawana dijî wan bikin. Belê. We çi zanyarî hene di derbarê wan qiseyên têne gotin? Yanî hîç şîeyek hene li wê navçeyê ku peywendî digel çekdarên Êzidiyan de hebin? Ez tiştê zanim ew şîeyê heyn ew ji yanî xelkê Şingarê te li Şingarê berî vê mesela Daeş heta li komelgehê Şingarê xelkê Kurdê Misilmanê hey Misilmanê şîe û Misilmanê Sineşê hey û ji der Êzidiya berî hingî Krîstiyan Mesîhî hebûn bes new Mesîhî gelek kêm bûyne. Ew pêk ve jiyan yanî wan hîç problem gelek nînin. Heta mesela Daeş nehatî hîç problem gelek nînin. Piştî mesela Daeş hatî gelek mixabin hindek ew Kurdên Misilman yê wê derê ew hindek ji wan ne hemû hindek ji wan çûn gel Daeş و bûne beşdarê wan tawana. Bi nisbet şîe min hajê nîne yani wekû çekdar û ew çûbin. Yani ew şîet wê derê li wextî de şîet Le'fer Bazdan xelkê Şingarê xudan kirin. و hindek ji wan heta nû çûne başûr wan e. Yani mebesta te şêx tu dibêje ew cihên ku eger êrişî ser wan jî hatbîte kirin alîgirên Daişê bûne. Minacirîn e yani Êzidiya eger yek du mirov tiştê yani şaşiyê kirbin ço bid wekû tolistandin tişte kirbid bes bi wê mesela hosa mezinkirin û zeximkirin ez bijme ve ew kirin. Ew kesên niha ev mesela tu dibêjî mezin kiriye Di derbarê revandina bi sedan, bi hezaran keçik û jinikan çi gotibû berê qey? Man ew mesele ye. Ew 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 hindek yanî mixabin heta endam perleman jî mixabin hindek jî gelek şofînistin. Yani gelek ew kir bêjin demargîrê erebî demargîriya erebiyatiyê gelek wan heye. Yani bo du sê miroveka yani ez gel ez dijî kuştina yek mirovî meşim. Bes çerbet yek du yani tawanê piçûk çêbin bes wekû te gotî 5000 mirov yan sedan belki hezaran ew mirovê tu derê çengo heta niho nêzîk 14 15 bes yani gorib komel yê hatîne ew kirin yê hatîne diyar kirin bes li Bakurê Şingarê. Baş e yani tiştekî din ez xwezim bêjim bi hezaran êzdî aware bûne li Duhokê dijîn li kampan da. Ereb jî pê re min dîtine di derheqê wê de we çi zanyarî hene yanî heta niha muşkîleyek çêbûye derheqê Erebên Şingalê ku revî û gunda û Êzdiyên ku bi hev re li yê kampê de ne. Zanî yanî rastî Êzdî yanî pê nexweş in nav Ereba de bin. Çengo ew ew Ereb yan heta ew Kurdê Misilmanê hatî hindê cara meselen mirovê wan yan pismamê wan ew tawaneye kirî. Ê wext êk tawanekê bike tu zanî gelek nexweş e yanî ji mirinê nexweştir e însan kiça wî jina wî xwişka wî destê Daeş da bit û ew mirovê wî bêt li ber çavê te bit. Û hinde cara heta hindek yanî sohbetê ew şi pê dikin yanî wekû bi erebî dibêjin îstîhza. Ji ber hindê bi rastî gelek cara ewan gaz yanî gileyî her nevêne nav wan da bin. Berê rast e pêk vejîn û êzidî harîkariya wan xelka kiriye yanî çî kurdê misilman çî heta erebê misilman jî. Bes niha ewan mixabin geleka jî berûva jî ew ewan kir. Baş e şêx, çi li pişt derxistina van teqrîra heye, van raporta heye? Ê wela çi li pişt heye? Yanî ez bawer dikim divên ev tawanên mezin, ev cînosayda ser Êzidiya ku barabtir jêderê biryarê heta ji derve û hemû rêkxirawên mafê mirovê ji hemû dibêjin ev cînosayid bû. Çend got tu wextê 400 hezar mirovî ji ew devera bîne derê, wextê tu mezargehê tuî û hemû kulturê wî nav bibey, wextê tu 5000 mirova dest ew bikey û ji wan 5000 mirova teqrîben 2000 kiç tu jî dizanî wekû wekû tişt hatîne firotine. Wekû li erebî berê digotinê sebaya. Meselen gelek kur şeşê yan heftê heta 12 saliyê birîne serê wan pir bîr û bawerê tundûtîj û tîroristiyê kirîne و li ser ew ê perwerde kirîne ser çek û wan heta ew bibine dijminê xelkê xwe. Şêx min dixwest ez tenê ji zardevê te bibihîsim ka armanca derxistina van teqrîran çi ye, meqseda wan çi ye? Wala ew dibit ew ew rêxistinê ji hemû ne hinde ew bin. Îhtîmal hindek xelk tê da bit yanî hindek mirov tê da bin hindek cihê dî ve girêdayî bin. Mirov nizane çengo ev rêxistinê yet Ewropa ji heta ne hemû 100% pak in. Yanî îhtîmal e hindek mirov tê da hebin yanî peywendî hindek cihê hewalgirî de hebin. Belê. Birêz Şêx Îdo Baba Şêx kurê Serokê Encûmena Ruhaniya Êzidiyan her wiha şêwermendê berê Serokkomarê Iraqê ji bo karûbarên Êzidiyan zor spas ku tu li stûdyoya me amade bî. Spas baş zor memnûn.